Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo li ser daxwazên welatiyên firoşgehên gerok yên li ser pira çarxereya Sonî veguhestin cihên taybet. Nêzî 24 firoşgehên gerok li ser pira çarxereya Sonî ya bajarê Qamişlo hatibûn dayîn û çûn û hatin asteng dikirin. Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo li ser daxwaza welatiyan ew firoşgeh veguhestin cihên taybet û ji bo xwediyên firoşgehan sîh dikan bi buhaya 8000 dolarî ava kirî. Têkildarî mijarê hevserokê Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo Macid El Batal ji Rojava TV re diyar kir ku ji bo sivikkirina çûn û hatinê û li ser daxwaza welatiyan wan firoşgehên gerok veguhestin. 4-5 heyva me nîqaş bi xwediyê Bastatar kir lîn û wek milet giştî dîtin û hereka ser cisir gelekî zehmetî milet tê didîtin ser redîfê danînin di vir de baranek bihata av bihata av di şer'ê disekinî milet ma mecbûr e ku di nav avê de herin û bên şekwa hatin û çûn û hatina seyara çûn û hatina milet di wir de zehmetî dîtin di vir de me nîqaş bi xwediyê Bastatar kir berî 4-5 heyva Ge em ê şiwa bestatê wan şiwir rajênê. Taban hinek muarade çêbû ku em re narin, em ê herin. Me bedî li şiwar dî, me dikan şiwar ava kirin li gor jimarê wana û zêdetir. Yanî rexbeta wan ge inu em mehelle ava bikin. Me mehel şiwar ava kirin. 24 beste li wir bûn. Me 24, me 30 dikan ava kirin şiwarê. Taban destpêkê gava ku me ava kir me raya wan xwest hatin wan ku hûn ê dikana wilo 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 ava bikin. Ê piştî ku me ava kir û me xelas kir berî di sê roja hinek car dî me nîqaş war kir, me civîn ji war çêkir û em wan nîqaş kirin qîma xwe nanîn car dî em çûn cem wan me cê bestatê wan me got heval no hûn miletê me ne em ê hev in divê em her du alîkar bin bi hev re em rajin vî barê ku ev acizbûna milet. Qeneîn çêbû hatin li belediyê me qur'e şiwar çêkirin her yek û li gor taban me negot nû ti ewil ti a didwa her yek û nesîbê wî rehiştin qur'a xwe ê reqema yekê derket ê didwa derket ê dikana siya çara me li gor vî esasî.